Di dawiya sala 2015 an ve aliyan rewşa siyasê herêmê bi awayekî aloz kiriye. Wa berev sala 2017 an jî diçîn, hîna jî nema kariye rewşa herêmê asayî bike. Tevgera Goran ku bi bê Newşêran Mistefa Rêkxerê Giştê Tevgerê digel hizba hevrika xwe civiyaye. Niha çaverê wê yekê ne partî seredana wan bike û ji bo cara duem digel wan de bicive. Li gora gehênên artî di projeyê Goran de ku ji bo çareseriya rewşa herêmê berev kiriye pêşniyara wê yekê hatiye kirin kesekê bêlayan postê serokê herêmê werbigire. Di xaleka din de ya projeyê Goran behsa wê yekê hatiye kirin guherîn li sê serokatiyan dibe bi êk pakêc be. بڕیارمان داوە لە دوای سەری ساڵ پڕۆژەکەی خۆمان بۆ ئەو هێز و لایەنە سیاسیانەی کە دێن لەگەڵ ئێمە دانیشن بە تایبەتی پارتی کە دێ لەگەڵ جارێکی کە لەگەڵ بزوتنەوەی گۆڕان دانیشێت ئێمە پڕۆژەکەی خۆمان بخێنە بەردەست و پڕۆژەی خۆمانمان هەیە و پڕۆژەکەش لە قازانجی خەڵکە و لە ناو پڕۆژەکە ئەوەندە مەسلحەت و بەرژەوەندی خەڵکی کوردستان و بە تایبەتی شەریحەی مامۆستا و فەرمانبەران و موچەخۆرانی تێدایە ئەوەندە لە مەسلحەتی بزوتنەوەکەی خۆشمان نییە ئێمە لە پڕۆژەکە غەدری زۆریشمان لە خۆمان کردووە، بەڵام وتومانە مادەم پرۆژەکەی ئێمە لە قازانجی خەڵکی کوردستانە ئاساییە، الموهیم تەڕەفی بەرامبەر، هێزی بەرامبەر یەنی قبوڵی بکا. یەکێتی چاڤ li ser wê yeke sala nû be û digel partî bicive û ji ber ku berpirsên yeketî hîvî bivê bizava partî û pêşniyaza partî heye. کۆبوونەوەکانمان بەردەوامە بێت هەم لەگەڵ پارتی دیموکراتی کوردستان هەم لەگەڵ لایەنە سیاسیەکان بە لەبەرچاوگرتنی بەرژەوەندی گشتی خەڵکی کوردستان و بار و گوزەران و بژێوی خەڵک و بۆ ئەوەی کە بتوانین ئایندەیەکی نزیکدا کە ساڵی نوێ بێ ساڵی چارەسەرکردنی تەواوی کێشەکانی خەڵک و بژێوی خەڵک بێت. لە دانیشتن و گفتوگۆکانا ئەوە دەرەکەوێت کە چەندێک هەنگاو بەرەو پێشەوە بنێین کە پێویستە هەم ئیستیحقاقاتی حیزبی و هەم ئیستیقاقاتی ئینتیخابی لەبەرچاو بگیرێت. Niha alî dixwazin guh ji axiftinên Partiya Demokrata Kurdistanê be ji bo wê yekê mîkanizmekê ji bo pêşniyarên Barzanî dabinin. Şandê partî jî ragihandiye ku çaverê civîna serkirdatê hizba xwe ne û di sala nû de bi projeyê Barzanî ve seredana aliyan dikin. Partî dibêje proje heye û Goran jî proje xwe berhev kiriye û Yekêtî jî projeyê xwe yê kevn destkarî diket. Yekgirtûya Îslamî jî hîna jî dest ji projeyê xwe neberdaye lê tu yek ji van hizban projeyê xwe ji bo aliyên din neşandine.